Bismillahirrahmanirrahim. Birayê hêja. Benî Îsraîlî ew milletê berbelav û navdar ed dîrokê de wekî me gelek cara berî nike îşaret dayê, hemî ed neseba xwe de digehne pêxemberê Xwedê Ye'qûbê kurê Îshaqê kurê Îbrahîmî silav li ser hemiya bin. Û ji ber ku nasnavê Ye'qûbî Îsraîl bû, ed gotine binemala wî Îsraîlî yan jî bi erebî Benû Îsraîl. Ye'qûb li Şamê bû. Li Şamê bibû, li wê devera nike dibêjinê Filistîn û her li wêrê mezin bibû. Û divê tu ji bîr nekeyîn Filistîn welatê Ken'aniya bû û bapîrê Ye'qûbî Îbrahîm silav li ser bin, wekî berî nike di çîroka Îbrahîmî de digel me borî, xelkê Şamê nebû, belê mişext bibû ji Babil û Herranê û hatibû Filistînê û li wêrê akincî bibû û dondeha wî li wêrê belav bibûn. Ye'qûb jî wekî bab û bapîrê xwe pêxember bû û ew bû yê mala Xwedê li Qudsê ew dibêjinê El-Mescid el-Eqsa ava kirî û wî û 12 ku wî 12 kur hebûn yekî ji wan Yûsif bû. Yûsif piştî bûye Ezîzê Misrê, bab û birayê xwe birine Misrê û Îsraîlî li wêrê belav bûn û her kurekî Ye'qûbî dondehekî bi dîv ket û her yekê ji wan bû îcaxek û heta nûkeyê aşkere ye ku Îsraîlî 12 babik in. Xwedê Îsraîlî hilbijartin û pêxemberêt mezin û xudanqedir di nav wan de hinartin, wekî Yûsivî û Mûsay û Îsay û gelekê dî. Demê Mûsa silav li ser bin hatî piştî Yûsivî bi pitirş 400 saleka û ew di navbera wî û Fîr'ewnî de qewmî ya me berî nûke behs jê kirî, Xwedayê mezin wisa hez kir milletê Îsraîlî ji Misrê derket û bere bi erdê pîroz ve hat el Şamê. Mûsa mir û li ser destê pêxemberê Xwedê Yûşa ibn Nûnî bajêrê pîroz ku Quds e, Urşelîm, li ber Îsraîliya hate vekirin. Yûşa pêxember piştî Mûsay mezinê Îsraîliya bû û piştî wî Kalib zavayê Mûsay, zelamê xwişka wî, rêberiya Îsraîliya wergirt. Piştî wî Hezqîl pêxember hat û heta dîmahiyê. Çend sal û zeman di ser Îsraîliya re borîn ew di xweşî û serferaziyê de dijiyan. Ji layê dîn û dinyayê ve Xwedê kerem digel kir bû. Pêxember ji wan xilas nedibûn. Ji demê Mûsay û heta Îsay silav li ser bin ku nêzîkî 1200 sala bûn. Her careka pêxemberek diçû êkê dî dihate şînê. Belê Xwedê tebîetek dabû Îsraîliya, gelek hej xerabiyê dikir. Demê pêxemberek bi wan dihat da berê xwe denê. Çi gava wî pêxemberî tiştekê ne bi dilê wan gotiba, darabin wî pêxemberî kujin û Qur'anê ev rastiye li ser wan ya qeyd kirî, Efekullema ca'ekum rasulun bima la tehwa enfusukum istekbertum feferîqen kezzebtum we ferîqen teqtulun. Demê fesad û xerabî ed nav Îsraîliya de belav bûy û wan pişta xwe daye Tewrat û şerîetê Tewratê, Xwedê uqûbêt mezin bi ser wan de înan. Rezîl kirin û êxistine jêr destê dijmina, hukmê wan nema. Filistîniya bi ser wan de girt û ezabeka nexweş da ber çavêt wan. Tiştê ji hemiya nexweştir ew bû, dijminêt Îsraîlî di kafir û Xwedê neniyaz bûn. Dijminêt Îsraîliya kafir bûn, lew pitir û ew di êşandin. Di sureta El-Beqere de Xwedayê mezin serhatiyeka Îsraîliya piştî Mûsay bo me vedigerît. Di vê serhatiyê de em ê dibînîn şinî stêra gencekî Îsraîlî bilind û aşkera dibît, ew gencê Xwedê pîroz kirî û pêxemberînî digel hukimraniyê dayê û ew kiriye sebeb bo vegerandina serferaziya Îsraîliya. Û ji ber ku sohbeta me ya vê carê bi anahiya Xwedê dê li dor serpêhatiya vî pêxemberî bitin, em dê ji vê serhatiyê dest pê keyin. Elem tera ilel mele'i min ba'di Mûsa iz qalû linebiyyin lehum ib'es lena meliken nuqatilu fî sebîlillah. Û heta dîmahiya ayeta. Ibn Cerîr Taberî dibêjitin di navbera mirina Yûşe'î û vê serhatiyê de ya ku dê nike behs jê keyin 460 sal bûn. Yani 800 saleka yan 900 saleka berî Îsayî. Çunkî wekî em dizanîn di navbera Mûsay û Îsayî de nêzîkî 1200 saleka bûn. El vî demî ladana ji rêka Xwedê di nav Îsraîliya de peyda bû. Xwedê li wan bi xezeb hat û Filistînî li ser wan musallat kirin. Di şerekî de di navbera Îsraîlî û Filistîniya de, Filistîniya şikestin ê xiste nav rêzêt Îsraîliya û şiyan wê sindoqa pîroz ji Îsraîliya bistînin ewa wan digotê tabût. Edetê Îsraîliya bû bermayêt pîroz yêt pêxemberêt xwe kom dikirin û dikirine di sindoqekê de. Gava diçûne şerekî, ew sindoq digel xwe dibir û bi bereketa wê sindoqê ew bi ser diketin. Ew sindoq di şerekî de ji Îsraîliya hate standin. Hilweşiyan û înhiyar kefte nav rêzêt Îsraîliya û dibêjin melikê Îsraîliya yê wî serdemî ji qehrê di vê çendê de mir. Îsraîlî di destê neyara de mane bê serûber û bê xudan. Demekî Îsraîlî di vê serşoriyê de jiyan paşî hindek ji wan berê Xwedayê ev eve ne hal e ew tê de dijîn, dîn û dinya ji desta derket. Hizirêt xwe kirin, ev rê reşiya ew ketînê ji ser wan naête rakirin heta li dînê xwe yê durist nezivirin. Serhildana eqîdê di dilê wan de çêbû. Hemasê xwe li serê wan da. Atîfa dînî geş bû ve wekî tu peleka di bin xuliyê ve veşartî pif bikeyê û careka dî sor keyî. Mirovêt mezin û sere û maqwîl rabûn xwe dane êk û qesta pêxemberê xwe yê wî serdemî kirin da careka dî peymana xwe digel Xwedê nîkene ve û barê bêdîniyê ji ser milêt xwe bihavêjin. Navê wî pêxemberî çi bû? Quranê diyar nekiriye. E bi tenê ya gotî îz qalû lî nebiyyin lehum. Belê di Tewratê de ya hatî ku navê wî pêxemberî Samûîl bû. Her çawa bît Quranê dibêjîtin mezinêt Îsraîliya li dor pêxemberê xwe kom bûn û gotinê ib'eth lena meliken nuqatil fî sebîlîllah. Tu pêxemberê Xwedê yî. Wehî bo te diêt. Me divê tu melikekî bo me destnîşan bikey da em wî bikeyne mezinê xwe û li bin alayê wî şerî di rêka Xwedê de bikeyn. Ji vê gotina wan dereca hemasa wan ya bilind diête zanîn. Ey pêxemberê Xwedê! Ev halê nexweşî em tê de dijîn bila bes bît. Serşorî beramber dijminêt Xwedê bes e. Da rabîne ser xwe, destêt xwe bideyne çekê xwe û xwe bikeyne êk dil û bi hemî hêz û şiyanêt xwe hêrişê bideyne ser dijminêt xwe. Dijminêt dînê xwe. Belê tiştê me ji me kêm, em ê bêserîn, me çi mezin nînin. Em li dora kom bibîn. Û tu baş dizanî, ê bi bêserî şer şerê neyaran nayête kirin. Hemas û atîfeka baş e. Cihê dilxweşiyê ye. Belê heta çi hed ya rast e. Gelek cara hemasa qaîdeyî kefa nîskê ye. Zî radibîtin belê zîtir diête xwar. Lew qiyade divêt pê neête xapandin. Di berfirehiyê de hemî kes mucahid û daîye û betal in. Belê di bertengiyê de bi tenê ew dimînitin xuragir, ew ê li ser eqîdê û îmaneka durist hatiye terbiyetkirin. Ev cîlê ev pêxemberet nav de dijiya, cîlek bû li jêr sîbera cahiliyetê hatibû bi xudan kirin. Serferaziya îmanê bi duristî dilê wan de nehatibû çandin. Rasta waqi'ê wan yê bêdîn red fi'l bi wan çêkiribû û atîfa dînî li nik wan peyda kiribû, belê atîfa bi tirsî çi xêr tê de nîne. Pêxemberê wan ev çende dizanî, lew bi hemasa wan nexedi'î. Gote wan, Hel aseytum in kutibe aleykumul qitalu ella tuqatilu? Ez ditirsim ev şuûra li nik hewe peyda bûyî hemaseka vala bît, redfi'leka kur ya ya kore bîtin û ya kurt bît. Ne ku hîn bi kêr hilgirtina vî barî neên. Nike berfirehîye hîn digerm in. Belê sibahî eger cîhad li ser hewe hate ferzkirin ne ku hîn xula den. Întîfada eqîdê di dilî de pêgava êkê ye di rêka serkeftina mezin de. Belê ne pêgava êkane ye. Berevaniya ji dînî yan jî karkirin ji bo zivrandina hukmê dînî e bi xoşxoşk û serxulûleyê çênabît. Vê çendê terbiyeteka mukum e li ser eqîde û exlaqî pê divêt. Mirovê bê eqîde bila çend hemas û atîfeka mezin jî hebît zerara wî bo dînî e ji faydê wî dê ya pitir bît. Ewan got, Wa ma lena ella nuqatile fî sebîlillah wa qed uxricna min diyarina wa ebnaina, pa eger em şerî di rêka Xwedê de nekeyn pa kî dê ket? Em ewê tişt cih û wara hatîne derêxistin û mal û eyalê me ji me hatiye standin. Xwedê diviya nîşa vî miletî bidet û nîşa me jî bidet di rêka wan re ku hemas tiştekê pîroz e eger tesfiye û terbiye û sebra li ser nexweşiyê digel de hebît. Lew ferman da tecrube dest pê biket. Pêxemberê wan got baş e. Madem hîn hinde et micid in. Kerem ken meydana cîhadê ya vekiriye. Belê melik dê kî bit? Îsraîlî hingî id bê melik bûn û ya me'lûm bû id nav Îsraîliya de ku pêxemberînî ya mehsûret êk babkê wan de babkê Lawî kurê Ye'qûbî. Yanî her pêxemberekê ji Îsraîliya hatiba diviya ji neviyêt Lawî ba û hukimraniya yanî hakimiyet û mulk ya hesirkirî bû id dondeha Yehûdayî de. Yehûdayê kurê Ye'qûbî. Berê Îsraîliya lê bû ew melikê bo wan bête hilbijartin ku ji babikê Yehûdayî bît. Ewan ev hizret kir. Ceribandina êkê ji vêrê dest pê kir. Ew mirovêt he yêt Xudan hemaseka germ, hemasa wan ji ber çi ye û bo çi ye? Eger bo Xwedê bît, dê nike diyar bît. Pêxemberê wan, ew ê wan bawerî pê heb hey û hebû ku gotina wî ji gotina Xwedê ye, pêxemberê wan gote wan, Înnallaha qed be'ese lekum Talûte melîka. Xwedê ferman li min kir ku ez Talûtî bo hewe hilbijêrim da bibte melikê hewe. Eger hûn rast dibêjin ku hewe divêt cîhadê di rêka Xwedê de biken, dê kerem ken xwe bidene bin alayê wî. Talût wekî Quran navî lê danit yan Şawûl ji babkê Yehûdayî nebû. Teb'an Tewrat dibêjit navê wî Şawûl bû. Ev mirovê hinê ji babkê Yehûdayî nebû, belkî ji babkê Binyamînî bû. Ev e êk. Ya duê, Talût mirovekî feqîr û ne berniyaz bû, neyê meşhûr û me'rûf bû. Li vêrê cîhad dixwazîtin yan jî cîhadxwazêt Îsraîlî ya ev ê dihez kir ku cîhadê bikin, hêbetî man. Ev e wan çi îna serê xwe, çi bikin çi nekin. Pêxemberê wan Talût hilbijart û wan Talût nevêt. Eger bêjin me ev e nevêt, ev e wan bêemriya pêxemberê xwe kir. Eger bêjin me divêt, dê direwê li xwe kin. Pa çi bikin? Rabûn digel pêxemberê xwe ketine cedelê û danûstandinê. Gotin, Belkî em wî lê vekeyn. Guhê xwe bidene Xudanê di hemasa bêterbiyet. Ey pêxemberê Xwedê, çawa Talût bibite melikê me? Em ji wî heqtirîn bibîne melik. Çunkî ew ne ji bina mala melikan e. Wekî dî ew mirovekê berdestteng e, yê feqîr e. Eynî wê teraziyê ye ya mirovê di nezan hemî dema xelkî pê dikêşin. Ji bine maleka maqûl û mezin e? Ne. Yê dewlemend û zengîn e? Ne. Papkêr nayêt. Ev e teraziya nezana ye. Pêxemberê wan gotî Innallahe istafahu aleykum we zadehu bestatan fil ilmi wel cism. Mesele hilbijartina Xwedê ye. Xwedê ew ê hilbijartî, Xwedî ew ê Xwedê ew ê hinê yê hilbijartî. Wekî dî ew zelamekê zana û şareza ye. Yê saxlem û zelam baş e. Eve ye yê bi kêr serkêşiyê û rêberiya hewe bêt. Malmezinî û zengînî li cihê tosa çu fayde tê de nîne. Li vêrê destekekê xwe da paş. Xudanê di hemasa ji direw, ew ê li mensiba digeriyên, gava mensib negehiştînê, çûn li mala xwe rîniştin. Hindek man. Pêxemberê wan gotê, Xwedê nîşaneka danayî dê dete ber çavêt hewe da hîn bawer biken ku Xwedê Talût bû melikîniya hewe yê hilbijartî. Gava hewe dît tabût, ew sindoqa pîroz ya ku dijmina şewestandî, zivrî ve, bêy hîn çu zehmetê pê ve bibînin, belkî melaîket dê bo hewe raken û înin, ji nav dijmina înin û denef hewe, hingî bizanin ew nîşana destpêkirina hukmê Talût ye. Ew çêbû ya pêxemberê wan gotî. Wan hin dît rojekê, Xwedê wisa hez kir, ev tabûta hine ya pîroz ji nav mueskerê dujmina hate rakirin û hate di nav wan de. Ev e mucîzek bû Xwedê peyda kirî li ser destê vî pêxemberê hinê da ku bo Îsraîliya diyar ket ku Talût eş hejî melikatiyê ye. Xwedê wisa hez kir melaîketa tabût ji destê neyarêt Îsraîliya îna der û bi wan zivrand. Ew ê mayîl dor Talûtî kom bûn û pêk ve qesda meydana cîhadê kirin dijî neyarêt xwe. Talût bi leşkerê xwe ve derket. Belê hêşta dexel ê di nav vî leşkerî de hebû. Hêşta pêtivî ceribandinê bûn. Berî bikevine ber singê neyara. Talûtî gote wan, Li bera me rîbarekê hey. Xwedê divê tewe pê biceribînit. Gava em gehiştînê ne we bît hîn jê vexwin. Ew ê ji mistekê pitir jê vexwit bila nemînte digel me. Feşerîbû minhu îlla qelîlen minhum. Careka dî hatine tasfiye kirin. Têneka mezin bi ser leşkerî de hatibû. Geleka sabir li ser vê nexweşiyê nekir. Bara pitir ji wan guhdariya Talûtî nekir. û hindir ji rîbarî vexwar heta tênka wan şikestî. Heciyê Petirş misteka avê vexwarî Talûtî ji nav leşkerê xwe derêxist. Mane li wêrê hijmareka kêm e digel serokê xwe Talûtî. Ev hijmara heya kêm hemî ew bûn yê di baweriyeka mukum hey, belê xwe e di nav wan jî de hindek hebûn baweriya wan ji ya hindeka mukumtir. Gava beramber dujmina rawestiyayn, Leşkerê Talûtî bûne du pişk. Pişkekê got em kêm mayîn û em neşêyîn bi vê hejmara xwe ya kêm ve bersingê vê hejmara mezin ya dijmina bigirîn. Qalû la taqete lena l-yewme bi Calûte we cunûdih. Calût navê mezinê Filistîniya bû, mirovekê gelekê bi heybet û zîrek bû û yê şerker bû. Pişka duwê ji leşkerê Îsraîliya gotî xwe netirsînin. Kem min fi'etin qelîletin xelebet fi'eten kesîreten biiznillah. Serkeftin bi destê Xwedê ye, bi izna wî ye, ne bi hejmara mirovan e. Çend cara destekeka kêm şiyaye destekeka mezin û boş. Buxarî ji Berra ibn Azibî vediguhêzît, dibêjît, Me sehabiyêt Pêxemberî silav li ser bin, digot, Hejmara xelkê Bedrê, ew şerê di navbeyna misilman û kafira de çêbû li Bedrê, hejmara misilmana kanê çend bû? Ha hejmara leşkerê Talûtî jî hind bû. Yanî ji vê gotina wî tête zanîn ku hejmara leşkerê maye digel Talûtî 300 û tiştek bûn. Gava bûye şer û leşkerê Îsraîliya bi serkêşiya Talûtî dest bi şerê Filistîniya kirî ew ê bi serokatiya Calûtî, Îsraîliya teweqû dikir eger êk hebîtin bişêt Calûtî bikujît dê Talût bît. Çunkî ew mirovekê zilam baş û zeberdest bû. Belê mufaceaka mezin çêbû. Mirovekî cihêl, yê kurt e bi bejn û bala xwe ve, yê ne berniyas e bi şer û lêkdana, belê yê xudan dilekê tijî bawerî hate pêş û bo cara êkê navê wî kefte ber guha. Ew cihêl, pêxemberê Xwedê Dawûd bû silav li ser bin. Dawûd di neseba xwe de ji binemala Yehûdayê kurê Ye'qûbî bû. Ew babkê hukimraniya Îsraîliya di nav de. Mirovekê dehmen paqij û xwedênas bû. Gava hatiye guha ku pêxemberî, pêxemberê wî demî, Talût bo melikiyê yê hilbijartî û Talût yê karê leşkerî diket da şerê kafira pê biketin, hat û hingî hişta bo pêxemberîniyê nehatibû hilbijartin Dawûd, hat û xwe bo Talûtî pêşkêş kir û amadebûna xwe bo cîhadê diyar kir. Her çende yê cihêl bû û bi qiyafeta xwe ve yê pêşkêş nebû, belê hate wergirtin û ew êkê ji wan kesa bû yê di xwe li ber hemî ceribandina girtî û heta dîmahiyê may. Gava şerî dest pê kirî, Xwedê wisa hez kir Dawûdî mezinê kafira Calût kuşt. Kesê bawer nedikir nehingekê wekî Calûtî dê bi destê gencekê wekî Dawûdî ête kuştin, belê tiştê Xwedê viyayî dê bît. Şer bi dîmahî hat. Îsraîlî bi serkeftin û şikestineka bi serkeftin û şikestineka mezin ê xiste rêzê di neyarêd xwe. Navê Dawûdî li ser hemî ezmana geriya û medih medhêt wî bûn. Talûtî gava ev qehremaniye ji wî dîtî, keça xwe dayê û gotê piştî min tu melikê Îsraîliyan î. Wa qetele Dawûdu Calûte wa atahullahu l-mulke wel-hikme Wa ellemehu mimma yeşa. Ji bilî ji bilî ku Dawûd bo melikîniyê hate hilbijartin, bo pêxemberîniyê jî hate hilbijartin û xêra dîn û dinyayê el nik kom bû û bi wê bi wî yanî bi Dawûdî pêxemberînî û melikî di êk babkê Îsraîliya de kom bû ku babkê Yehûdayî bû. Dawûd ji pêxemberêt Xwedê yêt xudanqedir bû, yêt ku gelek cara navê wî di Quranê de hatî û Xwedayê mezin aşkera diket ku wî mucîzêt mucîzatêt mezin mucîzêt mezin dabûne ebdê xwe pêxemberê xwe Dawûdî. Weleqed ateyna Dawûde minna fezla, ya cîbalu ewwîbî me'ehu wetteyr, we'elenna lehu'l hedîd, en i'mel sabigatin weqeddir fis-serdi we'melû salîha, Înnî bîma te'melûne basîr. Û li cihekî dî Xwedayê mezin emir diket, Wesexxerna me'a Dawûde l-cîbal yusebbihne we't-teyr we kunna fa'ilîn. We'ellemnâhu san'ate lebûsin lekum lituhsinekum min be'sikum fehel entum şakirûn. Dawûd mirovekê sin'etkar bû û ew êkemîn kes bû şiyay kumziriya çêketin ji teb'an ji asinî da mirovê şerker bikete ber xwe û xwe parêzit ji şîr û tîrê dijmina û Dawûdî hêzeka dijwar hebû heta dibêjin di şiya bi destî asinê sar xwar ketin û bikete kumzirî. Ev e şilayê sin'etî ve. Wekî dî, Xwedê kîtabek bo Dawûdî firê kiribû, ew kîtabe ya ku dibêjinê Zebûr. Her gaveka Dawûdî parçekî ji Zebûrê dixwend, dengekî wisa yê xweş wî hebû, dibêjin teyr dihatin li hindav serî tirawistiyan û guhê xwe didanê û xuşû bo çiya çêdibû. Pêxemberê me silav li ser bin, gava guh li dengê hevalekê xwe bûyî, Quran dixwend û dengekê xweş wî hebû, Pêxemberî silav li ser bin dengê wî teşbîh kir bi mîzmarekê ve ji mezamîr a li Dawûd, yanî dengê wî bi dengê Dawûdî ve teşbîh kir. Me'na dengê Dawûdî nîhayeta xweşiyê bû demê Zebûr dixwend. Dawûdî quweta mezin hebû di îbadetî de. Tirsa ji Xwedê zêde li nik wî hebû. Di gel ku melikê Îsraîliya bû jî, belê ji karê destê xwe dixwar. Yanî wî bi xwe bi destê xwe şol dikir û ew parê digehiştine wî ji karê wî ew dixwarin, ne ku parê dewletê dixwarin. Û di hedîsekê de ya hatî ku xweştivîtirîn nivêj li nik Xwedê nivêja Dawûdî bû û xweştivîtirîn rojî jî ew rojî bû ya Dawûdî digirt. Paşî bo me şerh diketin û dibêjîtin, Hindîke nivêjê Dawidî bûn bi şevê, Dawid radibû ve nîveka şevê dinivist, li nîva şevê dinivist, nîva êkê ji şevê, paşî sê êka şevê radibû nivêjê dikirin û şeş êka mayî jî dinivist. Yanî Dawidî şev dikire şeş pişk, sê pişkê têkê dinivist, du pişkê dît rabû niv îbadet dikir û pişka siyê jî dinivist. Eve berî spêdê. Ev bi nisbet nivêjêt Dawûdî yê şevê. Bi nisbet rojiyêt wî, Pêxember silav li ser bin bo me diyartiyetin ku Dawûdî her roj rojekê yê bi rojî bû û roja dî dixwar. Yanî Dawûd nîveka emrê xwe li nîva emrê xwe yê bi rojî bû. Wezkur ebdena Dawûde zel eydî innehu ewwab. Bîra xwe li ebdê me Dawûdî bîne ve, ew ê Xudan hêz û şiyan e di taetî de. Taetê Xwedayê xwe da. Mirovek bo ev Dawûdê he her dem tewbet kir û el Xwedayê xwe dizivirî. Înna sexxerna el-cîbale me'ehu yusebbihne bil-eşiyyi wel-îşraq. Me çiya bo wî tesxîr kiribûn, spêde û êvara. Demê wî bi dengê xwe yê xweş zebûr dixwend, çiya û teyr û tewala ed gel wî tesbîha Xwedê dikir. We't-teyr Mehşûretun kullun lehu ewwab. We't-teyre mehşûreten kullun lehu ewwab. Her wisa Xwedê eqlekê temam dabûyê ku bişêt hukmî pê e di navbera xelkî de biketin û dewlet û memleketa xwe pê e pirêve bibet. Weşededna mulkehu weateynahu'l hikmete we fesle'l xitab. Dawûd mirovekê muhterem û xwedanqedr bû li nik miletê xwe hemiya. Ewan hemiya hejê dikir û di emrê wî de bûn û bi vî rengî Dawûdî emrê xwe borandbû Heta ku çûye ber dilovaniya Xwedê. Di jiyana Dawûdî de piştî bûye melik û heta mirî Quranê çi tefsîlatêt mezin yêt aşkera bûme ne vegêrayne û di cihekî de Quran diyartiyetin ku Dawûd hakimekî adil bû. Ya Dawûdu înna cealnake xelîfeten fîl erdî fehkum beynen nasi bil heq ve la tettebi'il hewa feyudilluke an sebîlillah. Innellezîne yudillûne an sebîlillâhi lehum azâbun şedîdun bimâ nesû yewmel hisâb. Bi tenê serhatiyek di sûreta Sad de ji jiyana Dawûdî ya hatiye veguhastin, kurtiya wê bi vî rengî ye. Rojekê du kes pevrikî çûn, bi elameta li wî demî bû yê ku Dawûd tê de diçût mîhrabê de îbadet dikir. Çunkî Dawûdî heyata xwe di rojê de lêk vekiribû. Demekî bi îbadetî vebû, demekî li mala xwe bû, demekî jî hukm di navbera xelkî de dikir. Li vî demê heye ku Dawûd bi îbadetî ve yê mijîl, ev her du kesê tenê ku pevrikî çûyn, hatin viyan bêne nik Dawûdî. Ewan xwe lê negirt heta Dawûd derkevîtin û elameta herisa jiyan ev li ber dergehî nehêlaye ew biçine nik Dawûdî dergehî ra, rabûn xwe havêtine ser dîwarî û xwe dahêlane di mîhraba Dawûdî de û jor de bi nik Dawûdî de hatin. Cirfek vi Dawûdî kevt. Tirsiya. Wan got netirse. Em du hevrikîn di navbera me de ya nexweş bûy, me divê tu hukmî di navbera me de bikey. Eve birayê min e 99 pezêt heyn û min êka hey. Ewî divêtin wê jî ji min bistînit. Kanê tu çi dibêjî? Dawûdî xwe jê eciz kir û got, Ewî zulma li te kirî û mirovêt şirîk, yê şirîkêt ê ku dibin, her vê zulmê li ê ku du diken, e bi tenê ew tê nebin, yê di baweriyê bi Xwedê diînin û karê çakê diken. Dawûdî hizir kir eve ceribandineke Xwedê digel wî kirî, îna serê xwe bo Xwedê çemand û çû sicdê. Xwedayê mezin emir diket, Fexeferna lehu zalike we inne lehu indena lezulfa we husne meab. El vêrê gelek çîrok û çîvanok êne veguhastin di derheqa vê serhatiyê de. Kanê çawa bû ji ber çi bû me nevêtin çiya jê vegêrîn, çunkî hemîş îsraîliyatan e û direwin çi rastî bû nîne.